Belê bînerên hêje ji bo hinek mijaran tenê gotin yan jî rojek bi tenê têrê nake. Herî dawiyê jî nûçeya ku me derbarê Qeterê de do bêedaletiya ku heye rewşa karkeran radixe ber çavan lê li aliyeke din ev rewşa ku diçe li seranserî cîhanê jimara kesên ku pêwîstiya wê bi alîkariya heyî hîne dide zêdekirin. Ji ber vê yekê em dibêjin tenê bi rojek yan jî bi gotinekê ev rewşa heyî jî çareser nabe. Netewên Yekbûyî ragihandibû ku di 19 Tebaxê de roja alîkariya mirovî ya cîhanê bû lê her ku sal derbas dibin karwana kesên ku pêwîstiya wî bi alîkariya heyî hîna zêdetir dibe. Herî dawiyê hat ragihandin ku bi qasî 235 milyon kes pêwîstiya wî bi alîkariyê hebû li gorî daneyên sala 2021an lê bi hatina şer û gurbûna aloziya ku li sala 2022an re êdî ev jimar bi qasî 40 milyonên din li ser zêde bûn ango bi gotineke din ger ku em vê rewşê komî serhev bikin li gorî daneyên Netewên Yekbûyî ji 33 kesên ku li seranserî cîhanê kesek wan pêwîstiya wî bi alîkariyê heye û rewşa wan jî her ku diçe kembaxtir dibe lê li herêmên ku alozî lê heyîn bi taybet em bêjin rewşa niha li Ukraynayê, rewşa li Sûriyeyê, Yemen û li welatên din dide xuyakirin ku êdî alîkariya ku ji bo kesên hejar jî ne wisa hêsan e. Rêkxistinê herî dawiyê got 460 xebatkarên wan dema ku hewl didan alîkariya kesên ku pêwîstiya wan bi alîkariya heyî bikin rastî êrişê hatine li wan hatine xistin û di encama vê yekê de jî bi qasî 140 xebatkarên wan hatine kuştin ango di encama ku şerê û êrişên li dijî wan pêk hatî de êdî xebatkarên ku ji aliyê Netewên Yekbûyî ve ji bo alîkariya kesên pêwîstiya wan bi alîkariye heyî jî nayê kirin. Em derbasî wê yekê bibin ku li seranserî cîhanê bi taybet li herêmên ku şer û alozî lê zêde bûne jimara kesên ku pêwîstiya wan bi alîkariye heyî her ku diçe zêde dibe. Em ji Afrîkayê dest pê bikin ku li Afrîkayê welatê Sudanê di nava demên dawî ango di salên dawiyê de hem bi darbên leşkerî û hem jî aloziya navxweyî ya ku li welat heye bûye sedema ku bi qasî 14 milyon û 300 hezar kes pêwîstiya wan bi alîkariyê heye li Sûriyeya ku ji 2011an ve şerekî û aloziyeke gur lê dewam dike 14 milyon kes pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Li Yemena ku ji sala 2014an ve aloziyên mezhebî û şerê navxweyiya ku rû dide bûye sedema ku 20 milyon û 700 hezar kes pêwîstiya wan rasterast bi alîkariyê hebe. Li Efxanistana ku di 15 tebaxa sala 2021an de êdî Talîban ket paytextê û heta niha welat birêve dibe de krîza aborî her ku diçe mezintir dibe 24 milyon û nîv pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Myanmar ya ku di yekê Sibatê de darbe lê pêk hatibû pêwîstiya 14 milyon û 400 hezar kesî bi alîkariyê heye. Herî dawî dema ku em temaşeyê Etiyopya dikin, Etiyopya ku welatekê û jî dikeve li parzemîna Afrîka pêwîstiya 26 milyon kesî bi alîkariyê heye û di dawiyê de jî welatekê Afrîkayê em bi dawî bikin di nava welatên ku herî zêde pêwîstiya wan bi alîkariyê de heye ew jî Komara Demokratîk a Kongo ye ku weke welatê ku herî zêde pêwîstiya pêwîstiya nifûsa wê ango nifşên welatiyên ku li wir jiyan dikin pêwîstiya wê bi alîkariyê heye û ew jî bi qasî 27 milyon li gorî daneyên ku ji aliyê Rêkxistinên alîkariyê yên Neteweyên Yekbûyî ve hatiye parvekirin. Em vê yekê derbazî daneyên din bibin, gelo di salên derbazbûyî de rewş çawa bû û derbazî qonaxeke bi çi awayî dibe? Ji ber wê yekê em dibêjin ku tenê bi gotina rojekê roja alîkariya mirovan a cîhanî ev rewş çareser nabe. Belê di sala 2019 de bi qasî 32 milyon kes li seranserî cîhanê pêwîstiya wan bi alîkariyê hebû, di sala 2020 de ev dane zêdetir bû bû 168 milyon, di sala 2021 de gihişt 235 milyon û di sala 2022 de jî ev dane gihişt bi qasê 274 milyonî ango 40 milyon kesên ku tê texmînkirin di sala 2022 de wê li karwana kesên ku pêwîstiya wan bi alîkariye heye jî zêde bibe.